Bo me jî, bo îdarê jî, bo deselatê, bo hemî tiştî. Hunermendên bajêrê Zaxo gileya wê yekê dikin ku li demên raborî giringî bi wan nehatiye dan ji layê sendîka hunermendan ve û ew karên wan encam dayîn li ser şiyanên wan yên takekesî bûyne û dibêjin sendîkayê bi tenê palpiştî li hindekan dikir û yên dîtir paşguh avêtîne. Xwe rast e yanî eger sendîke palpişt bid bo hunermendî dê hunermend pitir şêt yanî wek derûnî yanî yanî dê pitir şêtin karê xwe kit yanî dê şêtin xizmeta xwe bi diristî ketin. Bes xwedî heta nika yanî sendîke neşiyaye ku paldaneke wisa bikitin yanî giştî. Em dibêjin wekî şêwekar berxebdê gelek ji sendîkê ne razî bîn. Mesrehî, şanovan jê ne razî bîn, muzîkî jê ne razî bîn. Boçî? Çimku wextê bi tek bi tek kes kesek bit mesûl maliye bit, tekek bi her ew kese bit mesûlê sendîkê bit, her ew kese bit. Rast e lijneyeka heye bes lijne lijne li malê xwe bit û her ew tenê bit û û tiştî wereqê bi xwe bi keyfa xwe bibit û biçe daîra para werbirgit û li xwe sarf bik mezîxit. Na ev tiştê hene hingî tesîrek silbî Dê boyî zivirînit. Aha wekî ev rû ke bo çi em hemdê li vêrê kom bin, ser vî babetê kom bin da em heyekî tehdirî bi xwe deynin. Ev heya hinê ji dê me lêk dit ku em bişên dem întixabat bên kirinê ku heyeka paqij bi xwe rakin, nezîh bit, bişit şûlê xizmeta van hunermenda biket. Li ser vê çendê Sendîka Hunermendên Kurdistanê tayê Duhokê hunermendan bi maf didite naskirin û dibêjît bo demê şeş sala ye bûdceyê wan hatiye birîn û bi tenê kar dikin da ku dergehê sendîkayê nehête girtin. Ya şanda me ya kirî û em palpişt û piştevanîn lê ev e bo ma wê 5, 6 sala ye demê bûye qeyran ji 2014 û heta vê gavê di wextê bûye qeyrana Herêma Kurdistanê heta yekem tişt birîna nefriyêt me weko sendîka û rêkxiraw hatine biryara we hat ku bêne birîn her ne kêm kirin yekcarî hatine birîn lewa jî em weko hunermend ketîne di qeyraneka darayî de berî her cihetekî û heta vê gavê berdewam e. Dengê me digel dengê wa em dixwazîn ku çarek bête kirin bo taybet şerîha hunermenda çunkî hunermend şerîheka giring e di nav hemî miletî de lewa jî dibêjîn pîdedan bi hunerî û bi hunermenda dê bîte miletekê şarewan û miletekê pêşkeftî. Di her welatekî de giringî bi huner û hunermendan dihête dan. Ji ber ku rolekê giring digirin di her xweşî û nexweşiyekê de û dibine sedem ji bo pêşxistin û nîşandana çand û keltûrê xwe ji bo welatên dîtir. Lê li gorî gotina hunermendên Kurd li Kurdistanê ev çende bi berovajî dihête dîtin. Zêrevan Gulî, Badînan, Ez Zaxo.